ev dinazorê hûn dibînin navê wî T-Rex e. Beriya 65 milyon salan ji navçû ye. Lê ew bi şêweyeke din û gelek lawaztir dîsa hatiye dinê û li ser rûya xwe dijî. Candarê ku em îro bi navê mirîşk û dîkil nas dikin. Wernezanin ev balindeyê ji xwerazî hertim kedî bû. Ew jî weke ajalê din kovî bûn ku mirovan kedî kirine. Lê nefikirin ku hemû kedî bûne. Hîn jî li gelek deverên cîhanê bi awayê kovî dijîn. Eger hûn li qayiyê kovî hatin bêguman dê êrişî we bikin, bi taybetî dîkil. Tevî ku niha hatine kedî kirin jî lê gelek cara şerxwaz e û bela xwe li mirov dide. Vêca hûn yê kovî bifikirin. Zanyar hîn jî nizanin ev ajal carayekî kengî û li kur hatine kedî kirin. Lê texmîn dikin ku derdora 8000 sal berê li başûrê Çînê hatibin kedî kirin. Wan ev corê dîkil û mirîşka kedî kirine ku bi îngilîzî jê re dibêjin Red Jungle Fowl. Hîn li başûrê Çînê yên kovî jî peyda dibin. Zanyar dibêjin di heman çaxî de li Hindistanê jî mirîşk û dîkil hatine kedî kirin. Lê yên wir corê kedî ye, yên herî binav û deng jî ev e ku navê wî Grey Jungle Fowl e. Hinek dîroknaz jî dibêjin dîk û mirîşk carayekê li Misrê hatine kedî kirin. Lê em sedî sed nikarin bêjin ev ajal yekem car li kur hatine kedî kirin. Polînezya ku niştê cihên giravên zeryaya aram bûn, bi dirêjahiya dîrokê dîk û mirîşk ji Asya dibirin wan giravan. Di demekê de ku li Amerîkaya Bakur û Başûr dîk û mirîşk qet tune bûn. Lê li giravên zeryaya aram dîk û mirîşkên wan hebûn. Teoriyek heye dibêjin Çîniyan destpêkê dîkil kedî kirine û piştre mirîşk. Ji ber dixwestin wan bidin şerkirin. Lê eger em bixwazin bi belge baxibin, Romiya û Yunaniyan ew dane şerkirin. Ji ber gelek ji wî karî hez dikirin û wêne û peykerên wan şera jî çêkirine. Di roja me ya îro de lê gelek welatên cîhanê berdana heviya dîkilan qedexe ye. Lê mixabin hîn jî ev kar bi awayekî neyasayî tên kirin. Ji ber wê ev kar wekî yek ji kevintirîn şertbendî û lîstikan jî tê naskirin. Kam ji nav şer derkevin. Vê ajalê gelek zû xwe di nava mirova de bicih kiriye. Hem goşt û hem jî hêkên wê têne xwarin. Di roja me de mirîşkê gelek gedîne û bi awayekî gelek aştîxwaz dijîn. Nafirin û şer nakin, ne ku neçar bibin. Dîkil hinekî şerker e, lê ew jî newehşî ye. Ev wêneyê hûn dibînin wêneyek dîrokî ye ku Arîsto çêkiriye, filozofeyê Yunanî ku beriya 2300 salan jiyaye. Di vî wêneyê de nîşan daye ku Misrî bi awayekî gelek pêşketên mirîşkan xwedî dikin û hêkên wan berhev dikin. Arîsto dibêje me ev tişt nû dîtin, lê Misrîyan beriya hingê bi hezaran salî hêk berhem danîn. Misrîyan tişteke din jî keşif kiribûn, dizanîn mirîşk di sermayê de hêka nakin. Ji ber wê wan ew cih germ dikirin ku mirîşk bizanin hertim havîne û hêka bikin. Arîsto ne dizanî ku Misrî çawa wa ciha germ dihêlin. Dema ji wan dipirse, dibêjin ew jî sirê me ye. Ev mijar piştî 2000 salan eşkere bû. Dema Fransî têne Misrê û dîroka wî welatî tevê lêkolîn dikin û van cihê xwedîkirina mirîşkan dibînin. Ew fêm dikin ku dibin wan ciha de hertim agir pêxistî bûye. Kesek karê wî ew e ku hertim daran bavêje nav agir û wî agirî pêxistî bihêle. Wî demî ciheke wiha li Fransa nebû. Piştî wê Fransî biryar didin ku tişteke wiha li Fransa jî çêbikin ku bikaribin hemû demsalan hêka berhem bînin. Lêya balkêş ew e ku di wê mijarê de serkeftî nabin. Ji ber ku Fransa gelek sartir bû û nedikarîn bi agirê dara binê wê avahiyê germ bihêlin. Li Ewropa 100 salan piştî wê dema ku komir berhem anîn karîn cihek wihayê xwedîkirina mirîşkan çêkin. Di serdema tariya Ewropayê de xelkê ji binî nedikarî goşt bikire. Eger tiştek di destê te de heba jî de tenê dikarî tu mirîşka bikirî. Goştê sûr
teneye padişah û dewlemenda bû. Lê ev destan li navçeya me tune bû. Li navçeya me goşt gelek zêdetir e. Di dîrokê de goştê herî erzan, goştê dîp û mirîşkan bûye. Di nav hemû çanda de xwedî giringiyeke taybet bûne, bi taybetî dîkil. Bû nimûne di baweriya zerdeştiyê de dibêjin dema sibeha dîkil dixwîne, xwendina wî snûrê di navbera tarîtî û ronahiyê ye û xirabiyan dûr dixe. Di Îslamê de jî dibêjin dema sibehê te dengê dîkil bihîst ji Xwedê re şikir bike ji ber we kariye melekekî yan firişteyekî bibînî. Di Mesîhiyetê de qedrê wî gelekî zêdetir e. Ew dibêjin dîkil sembola Hezretê Mesîh e. Hîn jî li ser gelek avahiyên keviniya Ewropa peykerê dîkil heye. Ji ber 200 sala mehê de Papayek tê serkar bi navê Nîkolasê Yekem. Nîkolas got ne tenê xaç sembola me mesîhiyan e dîkil jî divê li kêleka wê be. Ji ber wê gotin li kêleka xaçê dîkil jî danin. Lê pişt re ev fikir hat redkirin. Em vegerin ser pêgeha mirîşkiya di roja me ya îro de. Mirîşk girîngtirîn goştê dinyayê ye. Bi sed salan e mirov vê ajalê bikartînin. Tişta wê ezîztir jî dike hêkên wê ne. Ew jî xwarine gelek bihêz û bibandor e. Li welatên cuda bi hezaran xwarin bi goştê mirîşkan tên çêkirin. Her wiha bi sedan xwarin jî bi hêkê tên çêkirin. Vêca gelo rojane li cîhanê çend mirîşk tên xwarin. Li gorî amaran rojane 6 milyon mirîşk tên xwarin. Gelek zêde ye newsa. Vêca amarên hêka ji vê jî balkêştir e. Mesrefa hêkan di nava rojê de 3 milyar û nîv e. Heta beriya şerê cîhanê yê yekem li gunda mirîşk û hêk berhem dihatin. Yanî kargehên wan nebûn. Lê piştî şerê cîhanê yê yekem dema Amerîka fêm kir ku ev kar gelek giring e û dikare gelek erzantir proteyna mirovan peyda bike, ji ber vê yekê avakirina kargehan xistin destûrê. Roj bi roj ew kargeh pêş xistin û roja îro kargehên gelek pêşketî yên mirîşkan û hêkan hene. Hinek dibêjin goştê mirîşkên kargehan nexweş e û ne wekên xwezayî ye. Rast e. Lê eger ne wisaba wê nirxê wan 10 qatê mirîşkên em rojane dixwin bûye. Mirîşk goşteke bifeyde ye heta ew ê ku di kargehan de jî tên xwedîkirin. Mirîşk proteineke baş dide mirovan, zikê wan têr dike, wek şekil û gelek xwarinên din ziyana wê tune ye û xwarineke xweş e. Hêk ji xwe gotin li ser nabe. Hinek gotegot hene ku dibêjin zerka wê xirab e yan spîka wê baş e. Ev ne rastin. Hêk bikiştî ji bo mirovan bifeyde ye. Werzîşkar li gelek deverên cîhanê ji bo rejîmê tenê hêka dixwin. Hêka dikelînin û rojane 40 hebê dixwin. Tiştek ji wan naye û cîgera wan jî xira nabe. Lê kargeh ji bo nêrê van candaran qet ne baş bûn. Yani ev, kag dîkil. Divê mijarê de gelek bêşans bûye. Ji ber hîn çêlik ji mirîşkan cuda dikin û dikujin. Dibêjin têçûya xwe dernaxin, ji ber hêk nakin û li gorî mirîşkan kêm goşt digirin. Lê niha li hinek welatên wek Almanya û Fransa kuştina wan qedexe ye û dema hîn hêkin teknolojiya diyarkirina cinsiyetê bikartînin û yên nêr ji nav derdixin. Wê demê ev candar zêdetirê 8000 salî çavkaniya têrkirina mirovan bûye û îro jî wiha ye û diyar e dê di siberojê de jî wiha be. Ji ber tişteke di nîme cihê wê bigire. Evê ku bi yek qêrawî hemû ajal bi kîlometreyan ji ber direvîn, niha bûye êsîrê destê me.
Bi zorê em pê didin xwarin û pişt re ser jê dikin û dixwin.